Însanê ku heqê xwe bixwaze ne teror e. Ew însanê ku heqiyê înkar bike hem kafir e, hem murted e, hem muşrik e, hem teror e. Însanê ku xayîn be gere xayîn bêje tu xayîn î. Însanê ku sîxur be gere bê tu sîxur î. Însanê ku alçax be ger bê tu alçax î. Dibê hubbul wetenî minel îmanî men la hubbe la îmane lah. Hezkirina welat ji îmanê ye, însanê ku ji welatê xwe hez neke hubba îmanê pê re tune ye. Pêxember gotiye xiyanetul wetenî kufr e, însanê ku ji wetanê xwe re xiyanet bike kafir e, kafir be kufrê. Ev însanê ku bi welatê xwe re Xiyanet dike û birayê xwe dê kuştin ji bo pera li ser kufrê ye bira qe nebêje ez misilman bûme. Ku berê qewmê wî qewmkî bikeve hevdû pişta qewmê xwe nesîne li cîkî dinê jî bisîne deyyûs ew e.